صراحة راستی بەشێک ji pirtûkên me ji bo firotinê anîne û beşek jî kêm pêda bûn ku me li hundir veşartibûn ji ber ku rejîma berê rê nedidame ku em van pirtûkan çap bikin yan jî pêşan bidin ev pirtûk çanda Kurdî, edebiyata Kurdî û folklora Kurdî nîşan didin. تدل على الثقافة الكردية. Ez ji we re dibêjim ji sala 1958 an heta îro tiştek mînaya îro nebûye û ew jî yekem car ji sala 1958 an vir ve hebûna beşeke taybet bi pirtûka Kurdî ye. خاص بالكتاب الكردي. Em hêvîdarin li ser vê yekê ava bikin û ev bibe destpêka biratî, hezkirin, lêborîn û pêbaweriya dualî di navbera hemû pêkhateyan de. Da ku em wêneyekî nû, Sûriyeyekê nû ku em hemû tê de Sûrî bin, ava bikin. Wek Kurdekî Sûriyê ji bajarê Qamişlo, ez bi awayekî taybet giringiyê didim edebiyata Kurdî û dîroka Kurdan. Niha em pirtûkên rojhilatnasên biyaniyên derbarê dîroka Kurdan de nivîsandine çap dikin. Helbet di qonaxa Borî de dema rejîma Bas hebû, ev pirtûk hemabêje qedexe bûn û zexteke mezin li ser wan hebû. Di qonaxa nû de em bi hêvînê û maşela bi rehetî rê didin me û em pirtûkan çap dikin ne tenê xwendevanê Kurd, belkî xwendevanê Ereb bi giştî hewl dide giringiyê bide vê mijarê da ku bizanibe ev beşek ji pêkhateyên Sûriyê ye. Ez li beşa edebiyata Kurdî geriyam û min çar pirtûk kirîn. Hevalên me hene ku em bi wan serbilindin û gelek rêzê li wan digirin me bi hev re jiyan kir û ji rojên zanîngehê ve me bi hev re xwar. Divê em li ser welatekî bifikirin, ne bi awayekî teng û herêmî. Em dixwazin Sûriyeyeke nû ava bikin, em dixwazin welatekî ava bikin. Ji ber vê yekê divê hemû pêkhate di çarçoveya yasa de bimeşin û em ber bi pêş ve biçin û paş ve venegerin. Divê em welat ava bikin, divê em nif, asta û pêşketina welatê xwe bilind bikin, ji ber vê yekê em nefikirin ku ev Kurd e, Ereb e, Durzî ye, Elewî ye û ev tişt divê em van alozî û nakokiyan derbas bikin û ji bo paşeroja zarok û neviyên xwe ber bi pêş ve biçin. Li serdana xwe ya pêşangeha pirtûkan de ev beşa ku tê de pirtûkên birayên me yên Kurd hene, bala min kişand. Bala min kişand ku ez çanda birayên xwe yên Kurd ku pêkhateyeke serekê ya gelê Sûriyê nenas bikim. Maşella pêşwaziyeke gelek xweş li min hat kirin, divê em wiha bin, ti cudayî di navbera hemû pêkhateyên gelê Sûriyê de nîne. Spas ji bo vê pêşwaziyê û Xwedê xêra we binivîse.